Merheba ji we re gelî beşdar û guhdarê min î delal û hêja. Bi xêr û xweşî, bi silametî, bi aramî, bi tenduristî bimîn înşellah. Vê sibahay duşembê bi dua sûretê Qedir yanî Înne enzelnahu fî leyletil qedrî el hember we me. Gelek fêde û berjewendiyê vî sûretî ji dua re hene. Yek jî ev mesele însanekî bixwazî ku pêxember di xew de bibînî. Kesek ku bixwazî pêxember spehî xweşik di xew de bibînî û pêxember mizgîniyê bidiyê, wê çi bikî? Bê roja înê. Piştî ku li mêja înê kir. Tesbihê xwe, duayê xwe kir, di rika sinet bikî. Berê xwe bidî qublet hezar carî, hezar carî. Sûretê Înne enzelnahu fî leyletil qedrî bixwînî, ew însan wê wê şevê di riya di xewna xwe de pêxember bibînî aleyhîsselatu wesselam. Ew yek. Yeke dî jî heye. Hûn ê bimêne ecêbmayî. Dibê însanekî Tu bixwazî û tu dixew de wî bidî şitexilandin. Ser cilê wî na vî sûretî Yaska, navê wî û navê diya wî na. Ema bi misk û sefranê. Û wextê ku raza wî parçê cilê wî deyne ser sînga wî na, evî însanî di emrê xwe de çi kiribî wê bibêjî, wê biştexilî. Ya siya însanek ku li ser fincanek av vî sûretê hana 38 cara li ser avekê bixwînî cila nû wextê ku li xwe dikî. Cileke nû te ji xwe re kerî. 36 cara sûretê nezelnahu li ser avnê bixwêna û li wî cilî ke û li xwe ke. Berziwabî li xwe ke. Dibê heta ew cil li te bî, a tu feqîriyê nabînî, tu tengayiyê nabînî, wê destê te ferêh bî, wê rizqê te bêguman ji te re werî. Ew çi çû. Dibê însanek her roj piştî li mêja sibehê sê cara vî sûretî bixwînî, piştre vê dua ku min doh ji we re got, Allahumma yektef Allahumma ya men yektefî an cemî xelqî we la yektefu ehedun min xelqî Ya ew Xwedayê ku têra her kesî dikî kes têra wî nake. Yekî tenê ya rica min ji her deverê xelas bûye ji bal te pê ve. Rê û xeyal li ber min hatine girtin ji rê û xeyalê bal te pê de ve. Ji riya bal te pê ve rê hemû li min hatine girtin. Riya gozbên bal te ve tenê vekiriya. Ya ew Xwedayê gotê di hewara ebdê xwe de were hewara min. Însanekî her roj piştî limêja sibê sê cara vî sûretî bixwînî û vê duayê jî bixwînî ew ti carî feqîr nabî û ew zerarê nabînî, ew destê xwe bavê jî çi wê bi ser kevî wê bi dev warî. A û wê jiyana wî jî kê gelekî xweş bî. Ya dîtiranê ji fêdê vî sûretî ev a. Piştî li mêja eşayê însanek dirkat li mêj bikî berê xwe bidî qublat mea bismillah yanî bi bismillah re hezar carî vî sûretî bixwînî piştre vê dua min got wê duayê jî kê bixwînî. Ew însan di zemanekî gelekî hindik de gelekî hindik de wê dolemend bî, derke ku hîç gomanê wî jê tune bî, Xwedê Teala wê rizqê wî na ji wê derê jê re şênî. Wê bê bî xwedî mal, wê bî xwedî mulk û wê Xwedê Teala riya li ber vekî. Hem Xwedê mal mulk wê diyê û ji xwe xêra wê jî gelek e li cem Xwedê. Yanî ji xeynî xêra wê axiretê jî kê rizqekî ku wê bidiyê ku hîç gomana wî pê tune bî. Guhdarên hêja îro jî kê duayê ma heta vê derê ya. Sûretê Inna enzelnahu fî leyletil qedrî we ma adraka ma leyletul qedrî. Belê. Bi xêr û xweşî bimînin. Hurmet û berekat sûretê Inna enzelnahu fî leyletil qedrî ji we re bî înşallah. Bi xatirê we.